Dem baş temaşevanên hêja, careka datine xizmeta we û pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê xwe. Vê carê jî me mêvandariya kandîdekê dî yê lîsta 162 yeke Dîşmanî Kurdistan kiriye, ew jî kandîdê jimara 19 berêz Mesûm Berwarî. Navê xwe bi navê hemiya bi xêr hatineka germ ji cenabê dikin. Mamoste tu bi xêr hatî ser çawa. Gelek spas bi hewa. Mesûm Berwarî em pitir binyasîn. Berahiyê spasiya hewa dikem, spasiya televîzyona Behdînan dikem bo vê çavpêketinê. Her wesa rêz û silav min bo hemî bînerayê teyn. Ez Masûm Ebdulqadir Tahir Berwarî xelkê gundê Çemseyda me. Bawernama Jeolojî li Zankoa Mîsê li sala 87 min a xilas kirî. Şarezayî zimanê Kurdî û Erebî û nîvnîve li Îngilîziyê jî min ya hey. Ez. Belê. Eger pitir yanî jiyana te ya ya berê ji wan zanin pêşmegekê dêrîn bûye û. Belê. Ez li sala 62 ji dayik bûyim. Di wî demî de şoreşa Eylûlê hebû. Her li sala 63 teyara xaniyê me xirab kiribû me wê şeş heft heyva zivistanê em yê mayne tişkeftekê ve şikeftekê ve jiyayîn. Û heta sala 75ê ez xwendina xwe seretayî min birêve dibir. Xwendina me ya seretayî hîngê li şikefta li geliya Serbera û teneke me bi xwe ji mal dibirin, ji ber teyara û topa em direvîn. Xwendina xwe seretayî min e xilas kirî li sala 75ê piştî şikesta Şoreşa Eylûlê her çende hîngê temenê min yê biçik jî bû bes min bo Şoreşa Eylûlê rastiya kirî girî. Ez çi çûyim Dihokê amadeyî û ewlî hawkarî li navendî û amadeyî her du li Dihokê min ê xilas kirîn. Di wî wextî de beşdarî hemî xwepîşandanê qutabiyayê bûyim. Heta sala 82ê ez yê beref Zankoa Mîsil çûyim. Li Zankoa Mîsil jî min beşê zanistê jeolojî an zanistê erdî yê bi dimahîk înay. Piştî vî demî ez yê çûme gundî yekser bûyme rêkxistin li gel ku ez berî hingê rêkxistin bûy bûme pêşmerge li gel Yekîtî Nîştimanî Kurdistanî li gel yê bazê min tivenkiya wergirtî. Min ji bîr kir jî bêjim berî hingê li sala 76ê, 77ê heta beşek ji sala 78ê jî min harîkarî li gel rêkxistineka parî li gundê partî li gundê Maltayê kirî. Li wê rêkxistinê me wî wextî raport li ser Kesên asayîş û hewalgîriyê di rejêma Be'sî dinivîsîn û didane wan. Hindek cara jî bo me hindek tişt hatin me telawîstin bi emûda û dîwara û ewa ve. Rastî ez hingê nebûbûm rêkxistin bes min harîkarî kir. Piştî sala 78ê ez bûme layengirê Yeketiyê heta sala 84ê bûme rêkxistin nav rêzê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan de. Li sala 87ê min got min tivenk ji Yeketî Nîştimanî piştî wergirtî heta 88ê ez ew min mewqifê min pitir neteweyî bûn. Min ferqî nedikir ka ev e kî hizb e û kî hizb nîne. Bîra min tê bû rêbazekê. Belê bû Kurdîniyê bû. Bîra min tê sala 87ê ez carekê li mal nebûm. Ez hatime ve min zanî Yeketî û partî û partîgel û şuî û hizbê dî hemî inyeta wan ew e li Kanîmasê heta bê gova bigirin. Û ez du sê cara çûme baregayê Yeketiyê ku hingî li gel yê Bazê bû serdemê Şehîd Azad Hewramî Ebdullah Herûrî ew li hingî li wêrê bûn. Kes min li wêrê nedît çunkî çûbûn xwe berhev ken da li rejêmê bidin. Min gote mesûlê xwe yê rêkxistinê, berpirsê rêkxistinê ku Seyid Ehmed Çemseydî bû, Xwedê jê razî min gotî ez neşêm li mal rînim û heval û birader kes nemaye bes pîrejin û zarokê min di gund de da. Ev bû dastana Kanî Masê bû. Belê min gotî ez dê li gel partî çim ferq nîne dijminê me yek e û ferq nîne li gel wan çim beşdar şerî de bim. Û ez çûm jî ez û biraderekê dî jî her Yekîtî Nîştimanî Kurdistanî bû, biraderê me bû, xelkê gundê me bû navê wê Ehmed e. Em pêk ve çûn li lijna Bêşîlê gel doktor û jîwan bo mawê pênc şeş roja heta şerê Kanî Masê bi dumayê me beşdarî kir. Piştî hingê Enfala dest pê kirî em berev Tirkiya çûn rastî jî rojê nexweş me borandin hingê. Em çûne ewilî Silopya çend heyveka me li virê paşî Ordigaya Qiziltepe li Mêrdînê em cêgîr bûn bin çadira. Bo mawê çar sal û 15 roja em li wêrê mayîn, nexweşiyê cûrawcûr me dîtin. Li wî wextî ez her ji ewilî lijneka berê Kurdistanî hate çêkirin û komîteyek jî li gel hikûmeta Tirkî hevkarî dikir bo çareserkirina kêşe û girift di xelkê. Ez endamê lijna berê Kurdistanî bûm, di lijna berê Kurdistanî de heta zivrîne ve. Piştî em zivrîne ve ji Tirkî, Em zivrîne ve ez bûme efserê hewalgirî di lîwa 42 ya hêzê tabeşê me de yek berê Kurdistanî bû belê hingê hinek lîwa çêkirin partî û yekîtî pêk ve ez efserê hewalgiriyê bûm di lîwa 42 ya Zaxo de. Bo mawê salekê jî bi xwebexşî ez kirime berpirsê Komîta Rêkxistinê Serbazî. Piştî şerê navxwe rastî min beşdarî şerê navxwe de nekir. Ez çûme gundî û û zivrîm hatim Duhokê sala 98ê piştî tetbîq çêbûy. Min xerîk karê bazirganî wana bûm. Anku em şên bêjin mewqifê te hemî mewqifên kurdperwerî bûyne û hîç carekê dest dest li tivengê bernede sererayê xwe dan bawernameyê kulî jî xerîcê kîş kulî jê bûy? Zanistê erdî ciyolojî. Zanistê erdî ciyolojî û dest bi tivengê kirî û heta ev rû careke dî dem hat demê qelemê hatî û ev e çend e li sala şên bêjîn 92 ê hêve dest de qelemî digel çekî ku xebatê dike bo rizgarkirina Kurdistanê. Înşeallah ev rû tu bi kandîdî û kandîdê jimara 19 ê lîsta 162 dê berev parlemanê çû daxwaza serkeftinê bike. Înşeallah dê carê bihête parlemanê de wekû parlemantar mêvan kin. Berî tu çîne navfewdê de eger em pirsyarekê bikin bêjin ku êkem karê hewe eger hat û bûye parlemantar parlemanê Iraqê ewleyatê karê hewe an êkem karê hewe yê yê ku hîn girîngî pê bidin dê çi bîtin li wêrê? Bi rastî jî parlemantar hemiçka li hemî welata jî karê di giringî teyn ew jî danana yasa, labirina hindek yasa an rastvekirina hindek yasa û kesên giring jî di hikmetê de Postê wan diyar dikin wek serokkomarî, serokê hikûmetê, serkirdê serbazî. Bes bo vî kawdanê nûke û xelkê me tê de jî ku tûşî qeyraneka mezin ya aborî bûyne û nedana mûça bûyne. Baweriya min divêt em seretayê hewl deyn evê kêşê çareser kin gel hikûmeta Iraqê. Em êk rêz, êk deng, em kurd li wêrê wek bira şol bikin, kurdayetiyê bikin nek hizbayetiyê. Em hewl deyn ev kêşe û qeyrane bêne çareserkirin. Ev kêşe me behs te bira sebebetê kêşa erê ev kêşe bo çi wila nihe? Sebebê va kêşa çi ye? Bo çi ev kêşe geştine vî hedî? Ez şên bêjim sebebê kêşaya serekî ew bû hikûmeta Iraqê jî bû em hikûmeta herêmê jî her du bêbeş nînin ji wan tiştê çêbûn. Çimkî destûrê Iraqê de hikûmeta Iraqê tiviya birge û madê made û birgê destûrî hemî cêbecê kirban û li dûv destûrî jî ku hikûmeta herêmê jî bi rêkeftinekê li gel hikûmeta Iraqê pê razî bûy, hikûmeta Iraqê budceyê Bo herêmê virê ket li dîf, pêdiviya wan û têra wan ket moçe û qotê xelkê bidenê bê kêmasî. Belê hikûmeta Iraqê gelek madê digirin ki ji destûrê Iraqê ne çareser kirin û hêlane pirêve û xemsarî tê de kir bi taybetî jî madê 140 ku madeyekê giring e li dev Kurda yê di berî me baw bapîrêt me evê şoreş kirîn berî me li Kurdistana Iraqê Û evêt noke jî û yêt piştî me jî ewan navçê dabirî bo nimûne wekî Kerkûkê û Şingar û Xaneqîn û Mendilî û cihê dî ku madê 140 tiviya hat ba cêbecêkirin hikûmetê xemsarî tê de kir û cêbecê nekir. Hikûmeta herêmê jî bawerî û mitmane bi hikûmeta Iraqê nema ji ber hindê pena bire ber referandûmê we ewan jî ji layê xwe ve Ku parê gazê û hindek tiştê diyê wek em bêjin siyadî bo hikmeta Iraqê nehinart ku herduka rêkeftin ser kiribû destûrê Iraqê ji da em bêjîn nebêjîn xelk hemî ji zanît me wek hikmeta herêmê û xelkê Iraqê hemî çikê ew destûre yê pesend kirî. Di wî destûrî de parê gazê lazim e teslîmî Iraqê bêde kirin û Iraq beşê me ji bo cey û pare û qotê xelkê vir rêket. Êdî ne Iraqê biryar û birge û tiştê dixwe Cêbecê kirin û ne hikmeta me jî parê naftê û gumirka û hindek tiştê dî bi wan virê kir. Yanî wekî te gotiye destûr yê wazih e û hemî xelkê Iraqê bi giştî dengê bû day lanê siyasî û xelkê hemî dengê bû day. Vêre ev pêşîlkare hatine kirin navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta fîdral de. Erê ev pêngavên hikûmeta fîdral havêtîn Ta çend tu dibînî ev pêngav di baş bûn an di xirab bûn bo bo çareserkirina vê arêşê ev ew pêngavê tu wan girtîne ber? Belê. Bi baweriya min hikûmeta Iraqê pêngavê dirist nehavêtin. Çimkî di madê heşt de yê destûrê Iraqê hikûmeta Iraqê dibêjîtin em dê peyrewa an reftara cîranbaşiyê li gel cîranên dewrûberê dixwe keyin û wekî wan reftarê keyin. Ka çawa ew reftarê li gel me dikin em jî wekî wan keyin. Bêguman wextê kêşe çêbûyî di navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê de û hikûmeta Iraqê, Iraqê nebexeda çareseriyeke aştiyane û nefesa wê ya dirêj nebû. Ewan ne bes ev e kir, bi hevkarî li gel dewletê welatên dewrûber ku Îran û Tirkiye bûn. û hêz û çek bi karînan û pîlangerî li ser hikûmeta herêmê kir ku ew destkeftê bo me destûrî de hatiye diyarkirin ji nav bibin. Bi rastî jî gihişte wî wextî an wî tiştî ku hikûmeta Iraqê yanî bi aşkerayî bêjîtin navê Herêma Kurdistanê divêt nehête gotin, navê parêzgeha bête gotin. Ev e jî girîngtirîn tişt bû ku hikûmeta Iraqê kirî ku bo me gelekî xirab bû û niyazê di hikûmetê diyar bûn û diyar bû jî ji wan a ku ew baweriyê bi mafê me nakin bes eger mecbûr nebin an bingivaştinê di dewletî nebît eger bawerî bi mafê me yê di kurdan nakin. Seyda wekî te gotî hemî ewî dî hat hemî mihawele hatine kirin ji layê Bexda ve wez'e hate îstîqlalkirin wekî em şê bêjin wez'ê Herêma Kurdistanê taybet yê aborî û ev wez'ê siyasî hate îstîqlalkirin bû nehêlana qewerê siyasî yê Herêma Kurdistanê. Belê. Erê hîn dê çi ken li Bexda? Çunku ev careke dê ev em ê çîn beşdariyê li Bexda keyn û em ê dibêjin em Iraqî ne û dê hîn digel hewe welatê rê ve beyn. Em jî Iraqî ne û em Iraqî ne çunku me dengê daye di ser ev ke serokkomar Iraqê ev ke çendîn wezîrê Kurd yê li Iraqê karûbarên Iraqê rê ve ben bi giştî. Hîn dê çi ken li Bexda heta ev qeyrane bihêne çareserkirin? Bariya min vêtin em Kurd wek me berî nûke jî gotî li Bexda Kurdayetiyê keyn êk rêz bîn êk mal bîn Bo hindê kar keyn ku em hikmeta Iraqê ji derve û navxwe jî neçar keyn dan mafê me de binîtin an pare û bûdce û qotê xelkê virêket an samanê sirûştî bêxîte bin destê herêmê de bişêt pare û qot û mûçê xelkê bidit. Çimkî eger samanê me destê me de nebin bêguman em neşên mûçê xelkê bideyn. Eger destê hikmetê de bin ku vê gavê gelek tiştê giringê tê xistîne destê xwe de. Wekî mesen parê neftê an nefta me barabtiriya xistiye destê xwe de. Eke neft kire destê xwe de xelkê me an hikmeta me neşêtin parê mûçeyê bidet. Eger sinûrê me girtin em neşên parêzgariya xelkê xwe bikin. Ma wê nîne. Vê ji ber hindê divêtin em hewl deyn li welatên derve, navxwe, li komelgehên dewletî Em Iraqê neçar keyin û şemizar keyin bi wan tiştê tu yê kirîn an eger nefta me li destê wan de bît, budce û pare û qotê me destê wan de bît adîlane bidene me. Eger weneken jî divêt teslîmî me hikmeta herêmê bête kirin da hikmeta herêmê pişêt bidetin. Yanî dê çawa ev hête kirin? Yanî wekû parlamentarek dê çi hewl dan? Wek min gotî te li gel Neteweyê Têkgirtî, li gel Encûmenê Asayîşa Welatan, li sefaretê dewleta, li hemû çika ev ê heval me yê tên yê welatên piştgiriya miletê Kurd dikin, ew li def wan hemû çika van ron kirina bi deyne wan ku Iraqê ev e ya li gel me kirî, ev tiştê li gel miletê me kirî, ew kesên zerermend bûyn û bûne sûtemeniyê vê kêşa nabêna herêmê û hikmeta Iraqê çêbûy, bêguman feqîr in, hejar in, ew in bara pitir Herêma Kurdistanê wê gavê xelkê me yê maye pêviya mûçeyê ve heke mûçe te nedaye an paşekeft te dana ser mûçeyê nîv mûçe û rubh mûçe te daye jiyana wan geleka sersext bûy. Yanî bi rastî jî heke mirovî çirokê di xelkê gulê dibin yê hejariyê û bêdesthalatiya wan ya gehiştiye radeyekî ku Mirov yanî rondik dikevne çavê mirovî bi rastî. Divê çareyek bo wan bête dîtin. An hikûmeta Iraqê virêketin bûdce û mûçe bi şêweyekê dirist ku em şên bêjîn ku ev qeyrane nemînin. An jî bêxî tebelepê hikûmetê samanê me yê sirûştî, hikûmeta herêmê ew jî li gor rêkeftinekê li gel hikûmeta Iraqê ku hikûmeta me herêmê bişêtin mûçe di xelkê bidet û qûytê xelkê dabîn ket. Seyda Masûm, ev e çendîn car yanî rêkeftin hatine kirin navbera Bexda û herêmê û car Bexda dibêjit herêmê ev ve nekir me lal rêkeftin heta dîmahîk çavpêkeftin Fazil Nebî bû kîj bû evê birîkarê Wezareta Darayî ya Iraqê dibêjîtin hel 2012 îtîfaqê hate pêşilkirin şilayê herêmê ve lewa parê budceyê herêmê hate birîn û heta 2012 heta 14 me çavniqandin kir ku em parê Herêmê firê dikin, herêmê pêşîlkariya wê ew ê jî dikir ya wê rêkeftinê. Em dîmahîkê neçar bûn ku me birî. Û nûke yanî careke dî îtîfaq hate kirin, lexwe bû ve hate kirin, za çi li hat. Hela ew yanî şînava îtîfaqata tu nabînî yanî ku wekû parlamentarên Kurd demê çina Bexda şîna wê yekê ku herêmê gel hikûmetê ew bikin wekû parleman fişara bêxin fişarê nîvdewlî ew bikin ku vî distûrî cîbecî bikin çimku distûr heleka ya ya rohn û aşkira ye her mişkîleyeka ya bikevî te rêka her ewekî de distûr têt hel ketin xalê teqrîben nêzîkî 50 û tiştek xalê distûrî heta nûkeyê mafên me gelê Kurd tê de yê hatine pêşîlkirin heta nûke parlamentarê me wêrê em nabêjin nekiriye bes ew kirî jî nebûye yanî. ku bibîte bibîte garantîye ku bû paşerojê her bin bine wekî dibêjin Hibr elwereqe ne û zêdetir ne. Ev ev hikmete çû ya dî hat ew tişt bîr kir. Çi bihête kirin giring e ku ku ev tişte bihête ew kirin enî ew tiştê bihête kirin ne her îtîfaq hibr elwereqe bîtin û giring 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 garantîkirina van dê çawa hête kirin. Wek me berî ke jî îşaret dayê ew mafê di Xwedê dayne me wek milet û dayne hemî mileta ku azadî ye, mafê çarê xwenivêsîn e û bi netîcê xebata miletê me û qurbanîdanê wan yê çendîn sala û li jêr givaştinê welatên derve ev destûre hate danan ku bo cara êkê ye mafê me bi şêweyekê baş tê de diyar bibe. Hikûmeta Iraqê de. Belê e. Hikûmeta Iraqê heke çi ye tarîxa Iraqê ya kevn û ya nû jî Iraqê ez bawer nekem çi welatê dî hebin wekî wê şer û şor û nexweşî û neyêmnahî tê de hebîtin. Bes di vî destûrî de eger ev destûre hat ba cêbecêkirin, mafê me baş tine dabînkirin û bi cara yekê jî desthilat hate kirewî namênîtin, desthilat hate dabeşkirin, herêma me hate diyarkirin, maf û azadiyê me hate diyarkirin. Bes tiştê wek te gotî yê giring ew e ku Iraq van madê fer cêbecê naket. Delaletê hindê ev e jî ku bawerî pê nîne. Heke bi givaştinê di nêvdewletî nebît, em neşên Iraqê bi van madda cêbecê keyn. Bêtin em Kurd êk rêz bîn, kurdayetiyê bikeyn, hizbayetiyê nekeyn, hewl deyn givaştina bixîne ser Iraqê, li Encûmenê Asayişa Neteweyî û li Umem Mutehîde bi wasiteyê welatên heval, Fransa, Emrîka, Brîtanya ev dewletê ku harîkariya me dikin em hewl deyn Bi rêka wan a givaştina bixîne ser Iraqê da ku madê girîng ev ê taybet peywendî bi herêma me ve heye bêne cêbecêkirin. Bi rastî jî yek ji sebebê hindê ku Iraq van mada cêbecê naket her çend di madê êkê de yê destûrê Iraqê dibêjîtin Iraq komareka an dewleteka federalî ye. Îttihadiye serweriyeka timama heye bes wisa diyar e ku hindek dewlet destêwerdanê siyaset û kar û çalakiyê di Iraqê de diket nahêlin ew destûre bi şêweyekê dirist bête cêbecêkirin ji ber layenê mezhebî û van tiştê tosan. Wekî te amaje pê kir yanî Iraq ev e li damezrandina wê salê bîstê heta nûke Çi welat ez ê binînim dinyayê de wekî Iraqê şer û şor û ev e vergetiye ku ev Iraq e ya tijî xêr û bêr e ya tijî bereket e. Belê. Eger ev destûre hat ba cîbecîkirin ez bawer im da Iraq ew ew salê çûyî hemiya di dubare xirê îade kete ve xirê bi xweşî û ew çimku ev destûre eke tu bihê her her madêtî her hemiya bixînî xir ew in ku Bi rastî yanî ma distûrekê hatiye danan, distûrekê yê em şên bêjîn yê nimûneyî. Bes nayê te cîbecîkirin wekî te gotî dewlet dewletên dewrûber pitir berjewendiya tê de heyî ev ew in hête kirin. Em babetî dîr kevîm çîne babetê yê propagandê ku em niket hewa propaganda hilbijartina de niket diyardeyeka ya ev e çendîn Hewl hilbijartinanê xelk tête çawaşekirin. Dana bertîla û mezûmkirina û seredana malekekê çî kujmekê parey de ye an çi ew key. Yanî tu vê diyardê çawa dibînî nav nav Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî? Belê. Piştrastî ve ez bêjim min ew nekire û ez wê nakim û Bariya min jî ew tiştekê neyê dirust e têde kirin. Xwedê mirov yê dayên azad û hizira wan û dengê wan jî vetî azad bîtin û bila xelkekî bi xwe bi hilhibijêrin ku bizanin yê dilsoz e û ê şejê wî cihî ye ew ê çî tê dê xizmeta wan ket da pajeroja wan geş ket û da sibehî piştî întixabat xilas bin çimkî hilbijartin xilas bin çimkî xelk wek te gotiye çûn pareyê dayêne wan an parçe qumaşek an parekê kêm yê daye wan ew pare dê xilas bît. Belê ew kesê çîte perlemanê Iraqê dê çarenivîsê wan bo çendî sala bo çarenivîsê wî xelkê nivîsît û dê ah û nalînê wan dest pê ken û dê paşî gazindan ken bêjin hikmeta me an perlemanterê me bo me çi naken. Bila seretayê dengê wan ya azad bît, dengê wan bo kesê şhejî bo cihê yanî ewî dî yê şhejî bîtin da pişên xizmeta wan bikin çimkî Pare an tiştekê kêm dê zererê gihîn te wan bixwe berî êke dî. Yanî ev tiştekê dî mirov dibînî tu nav hêşta taban bangeşe mabû jî pêş bangeşê pêş çend şên bêje heyveke hindek kandîd û ew digerin çend mirovekî di kom kirîn edekê ev e civata filan gundî ye û hemî piştgiriya min dikin û hemî ew dikin. Yanî ev e nabî te Binpêkirina reya ya hawelatiyê tak yanî. Ew hewl dan hawelatî reya wî. Jêbdizên wek te gotî pare û bertîl û van tişta bes spas bo Xwedê xelkê me yê têgihiştî û çendîn xolê di berlemanî hatine kirin. Xelkek berî vana jî çûbû def wan pare, parçê qumaşî hindek tiştê diyê kêm bû wan biribûn. Bawer bike geleka ya gotî min yanî ew ê hatîn def me û me giringî pê day. Çar salê bûye endam perleman telefona me jî nekiriye. Her çend yanî telefona xwe jî her na raken jî. Reqema telefonê diguherin ew ya ew ya berbelav e. Ya telefona nû ket bangeşê de piştî hingî tê te guherî. Dice xelkê me yê şareza bû û geleka jî li gelek dîwana min ya gulê bû ya gotî ew ê tatîna def me ya hû gotî ya hû kirî bû me bes piştrast bin em dengê xwe jî nadênê. Hêvî dikem xelk dilsozane dengê xwe biden bo bo hindê yanî bo xwe biden dengê xwe da Kêşêt wan da, girftariyêt wan bêne çareserkirin da kesêt baş biçin yêt pişên berevaniyê ji maf û berjewendiyêt wan bikin bibine parêzerêt wan li Bexda. Ne kesêt wasa bin ku ji hejî wan post û wan ciha nebin bo tiştekê kêm dengê xwe bidenê û paşî peşêman bin lê û gazinda her roj bikin wî wextî bila gazinda ji xwe bikin. Wekî tête gotin yanî vê Dengê xwe bike desteke emîn de. Ev gotina ji çi têtin? Her parlamentarekê çîte Parlemanê Iraqê ya destnîşankiriye her êk nînaretiya teqrîben 15 16 parêzgeha çend hezar kes hat ketin. Ew re'ya wa kes li wêrê dibêjîtin. Demê ez nûke kesekî bike me wekîlê xwe bo her tiştekî vêt ez wê wekaletê deme kesekê ku min bawerî pê bihêt. Ez bizanim ev ev kese dê berjewendiya min de bîtin. Wekî çawa wekaletekê bo Tehwîla seyarekê tu dikey an bo tiştekî dikey di şîwekarê de wî kesî te barî pê bihêt. Dengê te pa û temîna jiyana te, temîna misteqbelê te yanî. Vêre de vê xelkê me wekî te gotî hişyar bît û çav vekirî bin vê çendê yanî ev çend sal e têne xapandin. Ez ez barim ew ê cehewe jî ev ev întîxabatê di vê carê bû kandîdê kandîda bi çeka bi zehmet keftî êdî xelk bar wan dirûşmê zîq û wan wan ew ê ca wan sûzên yên berî ke hatine dan nakin. Bo çî çimku me digel bernameyê çûyî de behs kirin. Parlamentar karê wî parlamentarî teşrîî ye û çavdêrîkirin e ne xizmetkirin e ne cîbecîkar e bihêt xelkî teîn ke bêt ew ketin. Îcar hîviya me ew e xelkê me ez barim yê têgihiştî jî bes nûke me Arêşeka dî ya di çavên xelkî de her çend xelk gelekî bê bêumêd bû ji van ewê diya. Piraniya xelkî heta nûke bîtaqet xwe dengdanê neyînayne. Heta nûke yanî inyata beşdarîkirina dengdanê nîne. Bo çûna te yanî eke ew beşdariyê neke dê dê çi faydeyê gehîn te xwe û çi ziyanê gehîn te xwe. Bariya min ew biraderê neçin kartê xwe bînin. Êkê dê zerarê li xwe jî û li miletê xwe jî kin. Çimkî dengê wan dê kêm bin û dengê wan Ew tiştê wan divêt nagihîte wî erdî çimkî ewan meselen hizbek nevêt, partek nevêtin an kesek nevêt biçîte wêrê. Îhtîmal e heke kartê xwe neben pezaran kart mane li ber destê xelkekê dî çêdibît biçin heta tezwîrê jî bi wan karta bikin. Wekî dî jî heker wan kesek nevêt her keseke hey ku wan bivêt û jê tu razî bin bila biçin dengê xwe bidenê de ew serkevît ewê wan divêt. Ne rêkê pêlin bi wan kesa ewê tu wan nevên û paşê dumayekê biçin. Çimkî derencamê Hilbijartina Dildîf rêja beşdarbûya ket. Eger kesên baş û ewê xwe didanin ku em baş ên û me ev xelke nevên me ne xelkê dît vêt ewan hemçika xwe da paş, ew xelke çû ewê layengirê min û yê dî û yê dî em dê derkevin wî wextî. Bila bên dengê xwe nedene me, bidene wî ewê ew hez dikin. Wey. Em çîne barê bisporiya te de te wekî dibêjin xerîcê cîyolojî em şê bêjin. Belê belê. Û mişkîlên me jî hemî ser samanê me ye bin erdî ye. Belê. Tu wekû bîye parlamentarek înşeallah ed xula dahatî de li Bexda ed barê xwe de dê pitir şê çi şûl key, çi kar key wêrê de? Zanistê erdî an cîyolojî Zanisteke peywendî ya bi hemî wan tişta ve heye, samanê siruştî ve heye, ev ê ji erdî derdikevin. Wate av û gaz û xaz û Heke em kurdî dibêjin em dibêjin xaz, heke em dibêjin neft û gaz dirustir e. Û kanza hemî cûrê kanza, ji zêr û madenê dî, ji çîmento, çêkirina çîmentoy, ji avakirina sedda, rêga û bana, Dirustkirina heta bînayetê mezin, dirasekirina cihê wan. Ev tişte hemî ji 22 pitir ji 22 taybetmendiya ciyolojiyayê tên. Me beşê giştiyê xwandî, zîrekî û çalakî înşallah her lijneka bihête danan an her biwerekê bête behskirin, yasayek tiştek bête behskirin di Perlemanê Iraqê de dê me şarezayî pitir ji biwerekê dî hebît di van biwerê peywendî bi kanza û û siruştê Kurdistanê ve yê saman û siruşt Kurdistanê ve heye. Înşallah xala xula dihatî de dê Masûm Berwarî bînîn parlamentar. û dê kar ket bo derêxistina yasayên berjewendiya Herêma Kurdistanê bîra ke em zanin ku Herêma Kurdistanê ji herêmeka zengîn e ji kanzayê bin erdî îca çi bigire ji rejiya berî bît û gazê bît û naftê bît gasan ku gaza siruştî ku eve hemî tatîne ew kirin yanî tatîne piştguh avêtin bes ya ma wêrê gaza reş û û gaza siruştî bo ew êdî bo Pitir rohnkirin ser karên heweyên parlemantarî û ew înşeallah dê bernameyê dahatî de pitir gel hewe gengeşê kin. Bes min vê tu pitir bo me behsê hindê bikey ka kandîdê me yanî kandîd taybet yê lîsta 162 çi bikin da bişên pitir bariya xelkî bi dest xwe ve bînin. Bi reya min kandîdêt me bi waqiane biçine nav xelkî de û ew tiştê ku di rastî yanî xelk bawer jê diket bêjin û nekene wek soza biden sozê dûrî riyê te yê direw biden û yê ne cihê xwe de biden meselen biçiye gundekî bêjî ez ê bi avê bi kehrebê înim an cadê te çêkem wek te gotî eve ne şûlê perlemanterî ye şûlê perlemanterî Danana yasaye, eger hindek yasayê ne baş hebin dîv pêşveçûna komelgehê, dîv kawdanê tnî wan yasaladan dengdanê li ser bikin an jî eger tiştekê nû yasayekê nû yê pêdivî bît ku bête danan dengî li ser biden eke di berjewendiya miletê me de bît û ew wextê biçine Bexda jî hizbayetiyê neken, kurdayetiyê bikin, pêk ve êk deng û êk rêz bin, beramber her yasayekî rast in ku dijî maf û berjewendiyê di xelkê me bît û li gel her yasayekî dengê xwe bilind bikin, li gel bin ku di berjewendiya xelkê me de bît û hewl didin ev qeyrane û ev tiştê çêbûn, çareseriya van tişta bihête kirin evê di nûke me ji dest dayn. Çimkî herêma me gelek tiştên giring ji destê xwe dan. Vêt em hewl dayîn buha û sengê Herêma Kurdistanê wekî berê bizivirîn neve û kar bikeyn bi hundê çareseriya van kêşa bikeyn. Evêt me gotîn bi taybetî qot û mûçê xelkê ne. Gelek tiştê tên ku bêne kirin. Mesen awareyê te enfala ziya lê keftiyê te enfala niha ne qerebû kirin. Pêdiviya kar bi wan bête kirin. Gelek tiştê tên ku Endam perleman kar biketin, eger bi dilsozane kar biket û pevgirtî li gel hevalê xwe kar bikin. Mamosta, dîtina te heta nûke eve çend xwe li perlemanê Iraqê çûn 2005 heta nûke ew perlemantarên Dihukê çûne wêrê şayne çi bo Dihukê bikin û çi maye hîn bikin bo Dihukê? Boleyê Dihukê. Dihukê ku parêzgeh giştî taybet menteqa Amêdiyê an menteqa Zaxo û ku ev menteqê Em şên bêjin yê dabirayî ne heta nika devera Berwarîya û Gulî û Sindîya û Nêrwa û Rêkan û ev menteqe hemî piştguh hatine havêtin wekû Parlemanê Iraqê heta nika min gulê nebûye carekê parlemantarekê me yê yê Dihukê li Bexda hat bîtin seredana va menteqa kiribî min nedîtiye çêbît hatiye kirin bes ku tiştekê berçav kir bi deng veda bîtin min nedîtiye. Belê. Parlamentar bara pitir parlamentara an jî hikmeta Iraqê Herêma Kurdistanê ya hêla pîviya herêmê bi xwe ve û ew bi van kar û çalakiya re bît. Çimkî ya dirist ew bû ku hikmeta Iraqê budceyê bi şêweyekê dirist virê ket, têra şol û kar û Wekî dibêjin hemî tiştê Herêma Kurdistanê ket ku çi kêmasî li herêmê û takekesan û navçeyan nemînin. Belê gelek tişt yê dimayên ku nehatîne kirin rast e parlamentera jî nekirîne û seredan nekirine an çi tiştê di baş bo menteqê nekirine ew bariya min ne gelek ji Desthilata wan e. Her çend hindek tişta dişên bi rêka hikmeta merkezî ku givaştinê bixine ser herêmê ku bo navçe bêne kirin mesela rê gawban in an berbest in. Mewzuêt emnî mane ew ê diya parleman ya çavdêriyê biket û yasa derbêxit. Çavdêriyê di wan tişta bikin ev tişte nehatine kirin. Înşala bo vê carê vê xolê di rastî jî xoleka dê ya bi zehmettir bî ji hemî xola yanî erkê di wan pitir in ji hemî xola ji ber ku wek min gotî te Desthilatê di hikûmeta herêmê jî hatine kêmkirin, divê tim bêne zivrandin ve û ew tiştê bi destûrî de ku mafê me ye bo me bêne kirin, bi hikûmeta Iraqê bi deyne kirin. Bo nimûne, bo nimûne hikûmeta Iraqê berpirs e ji parastina navça Kurdistanê, Herêma Kurdistanê. Ku ji wê layê ve heker hikûmetek dî an xeteriyatek bête ser herêmê. Ji sala noto yekê noto duê were, bes em dibêjin ji 2003 were. Ji ber ku hikmeta Iraqê ji 2003 were hatî ser hikmî. Heta nû ke Tirk û Îran yê bombebarana navçê me dikin. Eleyniyê daxilî herêmê dibin Belê belê topbarana û teyara û berdewam jî bin gefê wan veyne ku dê filan rojê hên an dê hokê ne dê hokê ne. Pêdiviya hikmeta Iraqê yanî bi tundî bersiva wan bide. Heger eger bi şer jî nebîtin çi nebît li mehafilê dewlî xwe nerazî ket. Bêxî te bin givaştina ku ev eve neyê dikin nûke çendîn gundê me yê di vala û çol bûn xelk neşin çine ser gundê xwe ji bilî ku çendîn sal e çend zererê di xelkê ketîn rez û baxê wan xelkê hatî şehîd kirin xelkê birîndar bûy malê di xelkê yê di xirab bûn hatîne veguhastin pez û heywanetê wan yê ewê dî bûy berdewam jî yanî em ê van zerera vê tiştî dibînin bes hikûmeta Iraqê çi nekiriye. Bêdeng e ser vê Bêdeng ye. Ev enî ez ez wekû kesek takek li vê welatî ez pitir vê gunehê bû parlamentarê me dizivirî min ve ku fişara nêxine ser parlamanê, parlaman fişarê bixite ser hikûmetê ku di mehafilê dewlî de an hema her çi nebî derkirina beyanname û nerazîkirin bihêne kirin ku heta nûke jî Tirkiye gefê sor û sor dike dihême Şingarê, dihême Qendîlî, dihême Avaşîn wê deverê. Mamosta demê me berev dîmahîkê veçîtin eger peyva te ya dîmahîkê bo me bêjî. Peyva min a dîmahîkê ew e ne bes li Perlemanê Iraqê belku li Herêma Kurdistanê jî eger em êk deng û êk res nebîn û em pêk ve Kurdane şol nekeyn gelek tişt hindek tiştê giring me ji dest dan Bes dê gelek tiştê dî jî ji dest deyn. Eva me hey jî bo me hosa namînît. Hêviya min ew e ku seretayê hizbêt me, partêt me yê di Kurdistanê hevgirtî bin, êkgirtî bin, kurdayetiyê bikin. Çunkî perlemanê jî da wextê çi ne perlemanî bedaxewa tewcîha wan parta şol dikin. Divêtin li wêrê wek malek, wek hindek biraderek, wek tîmek pêk ve kar kin ku Berjewendiyê miletê xwe biparêzin, kurdayetiyê bikin. Min hîkê çi min pisyarê min got ez vê pisyarê kem tu wekû ez vê pisyarê hemî hemî mêvanê xwe dikem wekû wekû kandîdek eke hatibûye endam parleman dê pitir bin sîbera parta xwe û berjewendiyê xwe ta kesî be wî an dê pitir bin sîbera berjewendiyên milet û gelê xwe de bî. Bi rastî min berî nûke jî bo te diyar kir ku kurdayetî pitir ji hizbayetiya di lef min. Her çend e Ez ser Yekîtî Niştimanî Kurdistanî ve me û şanaziyê jî pê dikem ji sala 84ê vere berdewam mayim elgel. Bes li hîngê û heta nûke jî û ji nehewê ve jî ez dê kurdayetiyê pitir ji hizbayetiyê kem. Ew tiştê di berjewendiya miletê me de bît ez dê kem. Eger bîte sebebê ladana min jî ji postê min. Daxwaza serkeftinê bo te dikin Mamosta Masûm Ebdulqadir Berwarî, kandîdê jimara 19 serê lîsta 162 ya Yekîtî Şibanî Kurdistan parêzgeha Dihukê bo encûmenê bo Parlemanê Iraqê efû. Dimahî ke ez zû spasiya te dikim û daxwaza serkeftinê bo te dikim, hêvîdar im di paşeroja bihêt em wekû rojnamevan te bibînî parlemantorek û û di xizmeta gelî de. Spasiya we dikim gelek rêz ji me ne bo hemî bîner û bîsteran. Zû spas. Belê bînerên hêja hatine dimahiya qeleka xwe ya vê carê heta muhîn û careka dî bimînin jêr çavdêriya Xwedê. Gelek spas.